فشارên Partiya Yekîtiya Demokratîk Peyadê û baskên wê yên leşkerî li ser xelkê devera Efrînê Rojavayê Kurdistanê berdewam in. Ku ji bilî girtin û revandin û dest bi serkirina malên welatiyan, niha baca li ser hemû berhemên çandiniyê û xwedankirina sewalan her wiha li ser av û eleketrîkê jî hatiye danîn. Partiya Yekîtiya Demokratîk Peyadê û baskên wê yên leşkerî ku ji YPG û YPJ û hêzên nehiştina terorê û hêzên berevaniya cewherî pêk tên, dest bi ferzkirina bacê li ser welatiyên Efrînê bi taybetiyên ku ne li gel partiya wan in kirine. Çalakvanekî bajarê Efrînê Rojavayê Kurdistanê ji arkêra ragihand ku rêveberiya xweseriya ku peyadê û hevalbendên wê xwe li Efrînê ragihandine, baca li ser hemû aliyên jiyanê danîne. Wî çalakvanê Efrînê ku nexwast navî werê eşkere kirin ji arkêra got, tevî guberiya demekî baca li ser darên zeytûnan hatibû dayîn, niha baca li ser av û xwedankirina sewalan her wiha ajotina otomobîlan jî hatiye danîn. Li gorê wî çalakvanî ku baca her malekî bajarê Efrînê avê 2000 leyreyên Sûrî ne û baca avêya her malekî gundewarên Efrînê 1000 leyreyên Sûrî ne û baca xwedankirina sewalan an ku paz û bizinan jî yek berane. Di derbarê ajotina otomobîlan jî wî çalakvanê Efrînê got, her ajokareke ku moleta wî bi dawî hatibe divê 1500 leyreyên Sûrî bide û her kesek bê molet be û heta ku li gundê derdora Efrînê jî terektorekî bajo divê 1300 leyreyên Sûrî bide hêzên bi ser peyadê ve. Wî çalakvanê Efrînê her wiha ji arkêra ragihand ku baca li ser hemû tiştî ji aliyê peyadê ve hatiye danîn, ku li ser dukanên cilûbergan û pêdiviyên xwarinê û kafeteryayên înternetê, her wiha baca li ser jimarên otomobîlan û hemû dukanekî piçûk jî hatiye. Her wiha li ser basteyên di nava cadan de jî hatiye danîn. Ji alîkî din ve hin siyasetmedarên bajarê Efrînê dibêjin ku armanca danîna bacê li ser hemû karî di herêma Efrînê de ji aliyê peyadê ve ew e ku welatiyên Kurd yên dûrî siyaseta Partiya Yekîtiya Demokratîk Peyadê birevin û ji herêmê derkevin. Lê niha her kesek ji Efrînê jî derkeve, baca li ser hatiye danîn. Got divê ji bilî pereyên qaçaxçiyan 500 leyreyên Sûrî ji bo derbasbûna her kesekî ji Tirkiye re ji bo hêzên bi ser peyadê ve bêdayîn. Herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê tevî ku ev demeke dirêj e li jêrê dorpêçeke tund de ye ji aliyê grûpên İslamî ve. Lê li gorî hin welatiyên deverê, dorpêça mezin di hundirê deverê de li ser wan hatiye danîn.